Wellahî rewşa xelkê zor nexweş e. Bi nisbetî haziriya eydê wed'ê xelkê te'ban e, nikarin wan cil û bergehê eydê bûyê rengê berê û wan şekir û şêraniyê bi rengê berê nikarin bikirin. Hemû tişt buha bûye û hemû tişt yanî îş lê kêm e. Ne wek carê berê karin haziriya eydê qurbanê bikin. Ev buhabûna dolar giha vê se'ra han bi rastî ê li ba wî heyî û li ba wî tune jî aciz bû. Yanî va ev cejna qurbanî a ku ana hat bi rastî ew ê gelek malbat ew ê bi hesret derbas kin. Es'arê mewada tiştkî ji aqil derketiye. Dolar bi ser du hezara ket, 2050 ana 2075. Em dinerin, em dinerin rewşa xelkê îro bes bû bi nanê xwe, ava xwe, xuya xwe difikirin jê pê ve tiştê ku pê kêf û xweşiyê derbas kin jiyana xwe tişt li ba wan nemaye. Bajarê Hesekê wek bajarê wek hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî di bin bandora buhabûna pereyên dolar de ne bi rastî jî. Evaya gelek pirsgirêka bi xelkê re çêdike ji ber ku tişt buha dibin. Lê tevî wilo jî em dibînin yanî cejnê me ne xerab derbas dibin bi rastî jî yanî ev çend salê çûn rast e pirsgirêkê me hene lê ne xerab derbas dibû. Ev pirsgirêka na bi rastî bandorê li rewşa civakê jî dikin. Em bêjin em nebêjin rewşa civakê jî bandor lê tê kirin. Lê tevî wilo rewş baş e. Ev mesela buhabûnê Mesela peydabûna pêdiviyên xelkê ê rojane ev ya giring e, em bi hêvî nige peyda bibin û çareser bibin. Ti hazirî jê tune. Ji ber ku esbabê hene. Sebeba a reîsî mesela nefsî ye, alem tev de aciz in, ji ber mesela xela xela fahiş heye. Mesela a tecemuata ji bo ku mesela nexweşiya a a korona heye. Ez ez dibînim ti hazirî jê tune ye. Bes mesela a muhim Û di mesela perê ecnebî dolar gelkî hatiye hildan. Wek îro min bazar kir kîloya şekir bi 7000 a bû. Ev xela ahanê gelek xelk jê heziriya xwe nekirin û ti eydê bike. Û mesela bi adat û teqalîdê me wek berê ku li nav hevdû digeriyan û li nav hara digeriyan ez dibînim ev eyda çû jî û ev eyda hanê jî ti ger tune bû ti hazirî jê tune yî.